Beriya çend rojekî çekdarên Sûriyeya Demokratîk yên bi ser PYD'ê ve daxuyaniyek belav kirin. Tê de amadebaşiya xwe ji bo guhertina dîlên DAIŞ'ê yên li cem xwe beramberî dîlên li cem DAIŞ'ê ji xelkên Siwêdayê. Her wiha serkirdeyekî çekdarên YPG ragihand ku çekdarên wan amade ne şer li parêzgeha Siwêda bikin. Daxuyaniya çekdarên bi ser PYD'ê ve bû cihê nerazîbûna piraniya xelkên Kurdistana Sûriyê û hindek ji wan pirsyar dikin gelo ji ber çi PYD pirsa bi sedan ji welatiyên Kurd yên ku li cem DAIŞ'ê dîlên ta niha nake û berê xwe dane dîlên xelkê Siwêdayê. Gelo ji ber çi pirsa bi sedan ji wanên Kurd yên ku di sala 2014 de li ser nasnameyê ji aliyê DAIŞ'ê ve ku piraniya wan ji Kobanê bûn hatin girtin nake. Derbarê gotinên PYD'ê ji bo şandina çekdarên xwe ji bo Siwêda, Qesedê hewl dide ku xwe li pêşiya civaka navdewletî diyar bike ku ew hêzeke dixwaze şerê terorê bike li hemû cîhan û bi hemû şêweyan xwe, herwiha çekdarên PYD'ê bi hemû reng û navên xwe bazirganiyê bi şerê DAIŞ'ê dike ji bo ku xwe nêzîkî dilê xelkê bike. Tevî ku daxuyaniyên PYD'ê ji ber xelkê parêzgeha Siwêda bû, lê ta niha tu aliyekî ji parêzgeha Siwêda li ser axaftinên PYD'ê neaxivîn. Derbarê axaftina PYD'ê ji bo beşdariyê di şerê Siwêda de, ev yek ne tiştekî nû ye, ji ber ku PYD'ê beriya niha li gelek cihan şer li gel rejîma Sûriyê kiriye, ku PYD'ê bi riya van axaftinan hewl dide xwe nêzîkî rejîma Sûriyê bike. Alîkarî û hemangiya di navbera rejîma Sûriye û PYD'ê de di gelek caran de diyar bû ku di destpêka şerê gundewarê Idlibê li nêzîkî firokxaneya Abu Zuhur de dema ku çekdarên Qesedê yên bi ser PYD'ê ve riyek stratîcî ji deverên di bin kontrola xwe de heta Idlibê ji bo çekdarên rejîmê vekir û piştre rejîma Sûriyê jî dergeheke ji bo çekdarên PYD'ê vekir dema destpêkirina şerê Efrînê. Her wiha Dema şerê Efrînê jî PYD'ê hewara xwe gihand rejîma Sûriyê ya ku ji aliyê xwe ve hindek mîlîsên bi ser xwe ve şandin Efrînê. Wê demê ala rejîma Sûriyê û PYD'ê bi hev re li Efrînê dihatin hildan. Beriya niha peywendiya di navbera rejîma Sûriyê û çekdarên PYD'ê nehînî bû, lê niha bûye eşkere ku çekdarên PYD'ê li beramberî alîkariyên pêşkêşê rejîma Sûriyê dike hemû zeviyên petrolê li Kurdistana Sûriyê kontrol kiriye. PYD bi riya van helwestên xwe dixwaze razîbûna rejîma Sûriyê bistîne. Her wiha rêkeftinên di navbera her du aliyan de têkevin warê cîbecîkirinê ku di dema dawî de gelek civîn di navbera her du aliyan de hatin encamdan û eger heye ku axaftinên Qesedê derbarê şerê Siwêda yek ji encamên civînên her du aliyan be.